Wecîh dem baş. Em dixwazin du bêtir me nêzîkî atmosfêra vê şahiyê bike. Îro kî hunermend beşdar dibin? Belê Aras silav ji bo te û hemû temaşevanên Nûçe TV ji xwe bajarê Qamişlo di sala 1926 an de hate damezrandin ji ser destê rêzperiya Fransayê ku di wê demê de hate avakirin bajarê Qamişlo ji ber cihê xwe yê stratejîk li Qamişlo hate avakirin ji xwe Niha çalakiyek birêve çi ji aliyê Mudîriya Rêveberiya bajarê Qamişlo û weze Şaredariya Gel a bajarê bajarê Qamişlo ku niha li vê derê çalakiyek birêve çi bi sedan xelkên bajarê Qamişlo niha berê xwe didin cihê pîrozbahiyê li Parka Azadî ya bajarê Qamişlo ji bo pîrozkirina ahenga ya bi boneya sedsaliya avakirina bajarê Qamişlo ku bi vê rojê de hatiye avakirin. Ji xwe bi vê boneyê jî gelek axaftin wê werin kirin li ser navê rêveberiya bajarê Qamişlo hem jî yên pêkhateyên cuda ji Ereb, Ermen, Suryan, Çerkes wê cihê xwe di nava vê vê ahengê de bigirin ji xwe. Sê hunermend ji xwe duh ji derveyê welat derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn, hunermend Ednan Seîd û Şerîf Omerî û her wiha Cadir Zaxoy jî ku ji Başûrê Kurdistanê hatiye, ev her sê hunermend wê cihê xwe bigirin. Ji bilî wan jî yên ku di nava Rojavayê Kurdistanê de ne ji Nisrîn Botan, Danîş Botan ev jî cihê xwe di nava ahengê de bigirin. Eger ji bo ez agahiyên zêdetir jî werbigirim li gel min Cewahir Osman ku ew bi xwe jî welatiyekê bajarê Qamişlo ye. Sedsaliya avakirina bajarê Qamişlo li we pîroz be. Niha bi boneya vê rojê hûn dixwazin çi bêjin? Ji xwe em li hemû hemwelatiyên Qamişlo û Sûrî bi giştî em pîroz dikin. Bi rastî jî yanî em wek sedsaliya bajarê Qamişlo boneyekê girîng e an jî taybetmendîkî wê heye. Sedsal ji avakirina bajarê Qamişlo bajarekî wisa Bi rengê xwe, bi kurdê xwe, bi mesîhiyê xwe, bi ermeniyê xwe, bi siryaniyê xwe heta jî bi cihû ango yehûdî jî li vê derê cî girtine wek neşteciyên Qamişlo hîn jî dimînin. Ew taybetmendiya rengê ku tê de bi hevdû re jiyan kirine mozaîkekî civakî pir xweş daye naskirin û yek jê jî Di rengê çandan de di bajarê Qamişlo de ku bi hevdû re wisa bi salan bi hevdû re jiyan kirine ew jî taybetmendîkî cuda tînê ji bo Qamişlo û giştî Rojava em karin bêjin. Bi rastî jî ev sedsalî bi bûyerên girîng ser bajarê Qamişlo re derbas bûne. Dîrokî ne, her wiha jî bûyerên an jî merheleyên avakirinekî cuda li ser Qamişlo hat ava meşandin. Belkî şoreş bi xwe jî rolekî xwe yî cuda Qamişlo tê de meşand. Bi hezara şehîd, bi hezara fedekarî ji ber ku di ber berevaniya ji bo ku Qamişlo bimîne Qamişlo, ji bo Qamişlo bi heme Rengê xwe de tê de jiyan dike. Wan renga bi giştî bi hevdû re qîz û xortê wan pêkhatiyan berevaniya di ber Qamişlo de kirin. Her wiha jî dixwazim tiştekî girîng jî bêjim, ew çandê ku heyî hişmendîkî demokratî di Qamişlo de da avakirin ku em hevdû qebûl bikin, bi hevdû re jiyan bikin. Çi ol bin, çi taîfe bin, çi mezheb bin, evana pir girîng bûn ji bo heme ol û civakê me yî heyî, ji bo heme netew û rengê me yî heyî di Qamişlo de. Em dibêjin av sedsalî avakirina Qamişlo li me tev da pîroz bê. Wê dîrok van tişta ji me re bi tîpên zêrîn binivîsînê. Her wiha jî ev reng jî bi vî şiklî tê diyarkirin ku her kes Di vê şahiyê de jî hazir e. Bi kurdê xwe, bi mesîhiyê xwe, bi erebê xwe. Evane hemû jî taybetmendîkî cuda tînê û em dibêjin pîroz bê. Serkeftinê ku çêbûne jî ser destê lehengê Qamişlo em pîroz dikin. Em dibêjin heta em sax jî bin wê em ê berevaniyê di ber Qamişlo bikin ku ev Qamişlo bi aramî, bi aştiyane jiyan bike li gor hişmendiya ku pê ava bûye. Xweşe gelek spas ji bo te carek din sersaliya bajarê Qamişlo li we pîroz. Me tev de pîroz be. Spas dikim. Spas ji bo te. Belê Aras bi vî awayî ye ji xwe. Wê hem kesên ku li bajarê Qamişlo kesayetên ku kevin yên ku helbestvan û lêkolîner û nivîskar yên ku ji destpêka avakirina bajarê Qamişlo heta niha wê ji aliyê komîteya amadekar ve werin xelatkirin ji xwe wê li ser navê girîneteya çandê ya parêzgeha Hesekê Abdulhafiz Keleş jî wê axaftin li were kirin ji xwe niha jî hêdî hêdî ahenga Şahiya ku were lidarxistin ya bi boneya sedsaliya avakirina bajarê Qamişlo hêdî hêdî tê destpêkirin û ji xwe ev şahî wê heta saet duwazdehên şevê berdewam bike. Gelek spas nûçegihanê me Wecîh Ebdî tu ji Qamişloyê bi me re bû, spas bo te û mêvana te.